Ev xelkê Rojava ne yê ku îqamatê bi wara yê ku bi wufûdê ezayê re hatin yê ku bi helatê însanî hatin hin li Rojava mayî asê. Em hêvî ne cihatê menî û cihatê mesûl her hidûd ber va xelka vekin. Ev alem hemû hatiye me'berê hê û sekinîne li bendawa ku wên biryarekê bidên em derbas bin. Em hêvî ne tiştê ku hatî bi serê me ji korona meztir e. Em hêvî ne ku win hin hidûd vekin. Ji xwe re alemê mêzin yê ku ji Hesekê hatî, yê ji Dirbasî hatî, yê ji Qamişlo hatî, 70,000 û 80,000 her tirbêl girtine û hatine heta ku hatine vê derê. Em gelekî spasiya we dikin win li wed'ê me meyzênin. Hêvî û recayê ji wan çin bira hidûd vekin heta kengî mê li vê de bin bes bes çar zarokên min in zilamê min nexweşê yanî heft meh li vê dekê masê mane min bo nexweşî hatin li vê de hêvî û recayê ji we dikin heta kengî em ji vê de naherikin heya hûn ji me re hidûd venekin yan ê em li vir xwe bikujin bes heta kengî vê vir bin. Em ji xatirê va zaroka em sibê zû yanî me gelek mesafet me meş kiriya û me germ xwariya û yanî em me gelek zehmetî dîtin heta em gihane vê nuqtê em em hêvî dar in ji wa yanî hûn ji me re vekin û rê bidine me em vegerin malê xwe vê carê jî em gelekî spasiya we dikin ku hûn vê alîkariyê xwe re bikin yanî xeleke însanî ye. Bêriya cem xwe kiriye, bêriya xwe xwe kir, bêriya rewda xwe kiriye, bêriya hevalê xwe kiriye, bêriya û xas wezîrê navxwe Seydayê Ehmed em rica jê dikin ku derî ji me re veke ji bo ava zarokê hûrik evê biçûçik em ê mezin hema me ya me çû bes evê biçûk guneh li guneh ji bo Xwedê derî ji wan re vekin bira bêne cem zarokê xwe cem dê bavê xwe. Gelek silav û rêz ji we re cîhatê muxtes re bi Xwedê em behdilîn, bi Xwedê em şepirze bûn, vêriyê ji me re vekîn, vê me'berê ji me re vekîn. Ev kete heyva pênca de em ricayê ji we dikîn vê eydê me re nav zarokê xwe, zarokê me li wî alî şepirze bûn, em vî alî şepirze bûn. Yanî îro em hatine vê dê me gelekî ezab xwar, em ricayê ji we dikin, em gelekî ricayê ji we dikîn, pîrekê pîrekê ixtiyar me re ne, ê nexweş me re ne, zarok me re ne. Me daye ser vêriyê, yanî ne ji xweşiya xwe me da ser vêriyê. Yanî ji ji dixutatê ku li ser me me da ser vêriyê û em hatin. Bes em ricayê ji we dikin ku hûn vêriyê ji me re vekin, hûn me vala nevegerînin û vê eydê em di nav zarokê xwe de bin. Diyo dikin mêzê alem çiqas ji pirze bûye ku hatine ha me'berê û me'ber ji terefekî ve girtiya bi bi hêvî em dikin ku me'ber ji vê xelkê re veke. Ev Ev xelk hemû bi helatê însanî hatiye Rojava û Rojava asêmana. Ha ew ew lafîtê me da nîşan. Ba xwe veka tişta xwe veka.